Heta niha li ser Kurdan gelek rapor hatin nivîsandin û hatin weşandin. Belkî ya herî balkêş rapora Do Ergîl a bi navê Do raporû bû. Ya balkêşiya wê ev e, salên notî salên gelekî dijwar bûn. Wan salan gelek însanan, belkî jî piraniya însanan nediwêrîn qala peyva Kurd, Kurdan, nasnameyên Kurdan yan jî pirsgirêka Kurd bike. Berî wê di sala 1989 de SHP bi navê Kürt raporû raporek amade kiribû, lê paşê çi bû notî de li Parîsê konferanseka Kurdî çêbû ji ber ku mebûsên SHP ku yek ji wan jî Ahmed Türk bû beşdarî vê konferansê bûbû ji partiyê hatin îxrac kirin. Van dûr e hep avakirin û mesele wisa dom kir. Dema em hatin nava salên notî 1995 de ev rapor ji aliyê Tobê ve Yekîtiya Ode û Borsayên Tirkiyeyê ve hat amadekirin û belavkirin. Toba ku wê çaxê li ser demokrasiyê diaxivî di muxalefetê de bû, dixwest gavek bi vî alî ve bavê je ji ber ku feyda wan jî divê de bû lê îro ji vê jî dûrtir e. Axir wê çaxê rojek wekî îro sê gela wê jê ew rapor hat belavkirin, Do Ergîl li ser navê Tobê ev rapor amade kir. Ji ber ku wan salan kesî nediwêrî baxife loma ev rapor girîng e û loma divê salvegera wê de îro ev mijarame ye. Do Ergîl paşê 2005 û 2008 de jî raporên bi vî awayî amade kirin û belavkirin. Ji wan wê de tiriya 95 girîng bû bo me, loma îro mijarame ev e. Gelek tişt digot di raporê de lê çend xalên girîng yên etnîkî yan zî zimanî hebûn. Ew jî mesela qala nasnameya etnîkî dikir, qala daxwazên çandî dikir. Ji bo Kurdî jî digot axaftina bi Kurdî bila neyê qedaxe kirin ji ber ku wê demê rewşek wisa hebû. Digot wekî zimanekî çandî, wekî zimanekî etnîkî bila bê bikaranîn û bê hînkirin. Çerçove ev bû. Wekî din çend xalên siyasî jî hebû ew meselekî din e. Ne ku raporekî gelekî pêşketî bû. Lê li gorî dema xwe raporek pêşketî bû, loma jî dadgeha ewlehiya dewletê bi navê xwe din DGM wê çaxê derbarê Do Ergîl û Tobê de doz vekir ji ber vê raporê. Îro salvegera wê ye, me ev bi bîr xist û piştî wê ji xwe hûn dizanin gelek tişt guherîn û îro jî gelek tişt guherîne, hin bi pêş ve hin bi paş ve.